Baş, careke din dema xweş be xwendekarên hêja. Careke din em berda bernameya xwe berdewam bikin weke beşê îro beşê erdnîgariyê, branşa erdnîgariyê refa ya amadeyî sê. Ji xwe weke em di beşa yekem de nihîna. Ji xwe beşa yekem li ser cureyên beşên erdnîgariyê bi taybet erdnîgariya biyolojî. Ji xwe weke waneya çûyî a berî wêna li ser Beşên erdnîgariya biyolojî weke şînatî û lawirî. Ji xwe me dît ku çawa ku em bêjin lawir bêtir bandorê bi şînatiyan dikin ji ber pêwîstiya wan a bi şînatiyan bi tîmarbûna xwe jiyanî heye bi şînatiyan. Îro em ê îcarê ev herêmên yên em bêjin jîndarî yanî biyolojîk ê ser ya cîhanê ê sereke çi ne berdewam bikin. Yanî li gorî ew karîgerên ku bandorê li li şînatiya hem jî karîgerên din ku bandor dikin cuda cuda herêm cuda dibin, cure dibin. Em van karîgera bînin ziman û li gorî wa jî em keberên sereke li ser rêya cîhanê li gorî wan karîgeran jî em diyar bikin, taybetmendiyê wan a hem jî cihê wan a diyar bikin. Îro jî ji xwe me li ser sê kemeran bisekinin cureyê ê herêman. Em li ser daristana Nîfqadbirê û Geya Savana û em ser daristanên yên em bêjin darên ê kin steps. Ji xwe wek em dizanin di gelek karîger bandor dikin li ser cûrbûn hem jî belavbûna şînatiyan ser riyê cîhanê. Yanî weke cûrbûn bi taybet yanî cûrbûna gelek karîger hene em bêjin bandor dikin. Karîger bandor dikin. Va karîgera yên sereke ji xwe em bêjin hêlên paneyî ne. Va karîgerên sereke cem e cem e hêlên paneyî. Ango dûrbûn û nêzîkbûna ji nîvqadbirê. Em dizanin ku her ku em nîvqadbirê dûr kevin, tîkbûna rokê kê, tîrêjên rokê kê, tîkbûna wêna kêm dibe û hêdî hêdî ji xwe bandora vê vê tîrbûnê kêm dibe, germayî kêm dibe, sarbûn pirtir dibe. Ji bo li cûreyên şînatiyan hem jî êlawiran cuda cuda karîger yên sedem jî cuda dibe. Xwe cem me avhewa heye. Xwe avhewa bi em bêjin weke germahî em bêjin barîn û dewsîn. Evana bandor dikin ser cûrbûna em bêjin herêman ser rûyê cîhanê. Ji xwe ya din ya sereke a bandor dike ew jî rû erd e. Ji xwe ev çawa bandor dike? Weke hêlên pehnayî em bêjin herêmên sereke, kemberên sereke rûyê cîhanê dide, di hundirê her herêmekê de ji avhewa bandor dike, di wa herêma de ciyabûn xwe çêbibe. Di her herêmeke de jî yên wek hev ji aliyê avhewa em bêjin cih û avhewayê de Li gorî em bêjin bilindbûn zibûna we yani rû erdê de jî taybetmendiyê we cuda cuda çêdibin. Yani ziraviyê her herêmekê em bêjin piranî rû erd bilindbûn jî xwe em dizanin çiya wek herêmeke başqe ye em bêjin ne ne kemberî ye li gorî hêlên paneyî ye cuda ye ew û em bêjin biyabanî herêm ne ne kemberî ne. Ji bo cuda cuda taybetmendiyê we cuda dikin. Li ser ji bo piranî em ê em ê cudabûneke dabişkirinê li gorî germahî û barînê em ê çêkin ji xwe di cihê wa de li gor hêlên kemberî. Yanî em bêjin ji xwe kember li gorî kemberên sereke li gorî germahî û barînê. Cime pênc herêmên sereke hene, daristanên nîvqatbirê hene. Em dikarin bîn ziman. Daristanên, kembirên daristanên nîvqatbirê. Cime giyayê savana hene. Yani savana. Hem jî li cem me daristanên darê wakin. Darên kin ew jî dibêjin steps. Cem e daristanên Deryaya Spî hene. Cem e daristanên Qoçî û Tondrayê. Evana herêmên yên sereke ne, kemberên sereke ne ser rûyê cîhanê. Em bên yek bi yek hem taybetmendiyê wana cih, avhewaya wana gihebe barîn û germahiya wê ne hem jî taybetmendiyê wa cûr bi cûr ji aliyê şînatî û laborant. Ya yekê kembera daristanên nîvqat birî. Ji xwe ev herêm weke cih di nîvê cîhanê de cihê xwe digire, ji xwe ew jî li dora nîvqatbirê ye. Em zan nîvqatbir eva nîvqatbir nîvê cîhanê ye. Ev nîvqatbir eva sor nîvqatbir e. Ji xwe hem di her çar her çi parzemînan de di derbas dibe, parzemînê Amerîka Başûr û nîvê Efrîqayê û li başûrê Asyayê û giravên Asyayê cih xwe digire. Ji xwe ev aya ev em bêjin ev herêm bêtir di li cem herêma ya avhewa ya a nîvqadbirê ye ya ku bakurî û başûrê yê nîvqadbirê bi 10 pileyan yên hêlê paneyî ye. Eva ye yanî ango li nîvê Efrîqayê li em bêjin li başûrê li li başûrê li Amerîka Başûr li bakurê wêna li Amazonê li herêma Amazonê hem jî li rojhilat û başûrê giravên rojhilat û başûrê başûr rojhilatê yên Asyayê hem jî giravên yên em bêjin ên giravên zeriya an jî Okyanosa Hindî cihê xwe digirin. Evaya piranî cihê yên em bêjin anîf qadbirê ye. Cih li dora li dora nîf qadbirê Xwe herêmê me ji bo avhewa yanî piranî germahiya wêna zêde ye. Her dem sal her dem sal di demê salê tevayî salê gişî berdewam e barîna wêna. Germahiya wêna di navbera ji bîsta danakeve û ji 35 jî zêdetir nabe. Ji bo lo cudahiya di navbera rojane û germahî ya germahiya rojane û a salane gelekî tune ye. Ji xwe bi vê sedema germayê bilind hêlmbûn gelek heye, hêlmbûn gelek heye ji bo lo barîna banê her sal heye, germahî her sal e ji ber me got tîka rokê, rok hertim tîk e ya nêz tîk e. Di werzên yên buharî û payîzî de em bêjin tîk e û di werzên yê zivistanî û yên havînî de nîv tîk e. Yani nêz tîk e em bêjin. Di vir de em karin bêjin weke germahî Yani germahî di navbera 20 dana kevkeyên bîsta û 35 de navîna wêna zêdetir nabe. Jixwe barîna baranê pir e di her salê gişî de ye. Yanî digihê em bêjin baran em bêjin di şolê di metrok û robek ta 6 metre 6 metro barîn e baranê ew jî pir e. Ango di milîmetre bihesibîne 5000 milîmetre vî awayî. Ev jî gorî em bêjin ji xwe li vê herêmê ji ber barîna pir, germaya pir darê wêna dirêj in. Yanî darê wêna digin heta 60 metrî. Rên daran ji xwe cûreya pir in, pir cûre. Dirêjahiya daran digin heta 60 metrî. Ji xwe em bêjin pêlpêlûka gijara çêdibe. Ev darê dirêj di bin wan de darên digintir, darên digin heta digê giyayan. Ji xwe rok tîrêjê rokê nagê ji ber tovbûna daran tîrêjên rokê bi kêmahî 1% tenê ji tîrêjên rokê digê erdê digê bin erdê va daristanan. Ji ber pir ji bo lo jî gelek. darên ê hilkişok hene weke laflafkê dixwazin bigihên rokê li jor. Ji bo lo pir laflak li vir peyda dibin. Ji xwe weke herêmên ya bişînif qadroyê giyayên savana ne. Ji xwe weke cih cihê vê cihê vê herêmê ji xwe li derdora herêma ya nîvqadbirê ye. Yanî di navbera nîvqadbirê û biyabaniyê cihê xwe digire. Di navbera nîvqadbir û biyabaniyê. Cihê xwe digire. Ji xwe ev herêm bi şînatiyan pir dolemend e. Ji xwe bi sedema ku belavbûna savanayê û va şînatiyan bi sedema darên we kin in, bi sedema ji xwe şilî ji xwe di vê herêmê şilî kêm dibe, di salê de digê 100 milîmetrî yanî ji ya nîvqatirê pir kêmtir e. Germahî germahî hem şilî kêm dibe, germahî hîna pir e, yanî germahî wek a nîvqatirê Pir e, ji bo wilo hilbûn pir gelek dibe û pêwîstiya wana bi kêmbûna avê heye, ji bo wilo daristan darên wêna dûrî hev in û kin in. Yani weke em bêjin şînatî Tanya giyayê savana ne, yani dar kin in, dar dûrî hev in û kin in. Ji ber sedema pirbûna germahiyê, mayî germahî ne weke salê kişî germ e, lê em bêjin barîna baranê kêm bûye. Ji xwe di vê herêmê de ji xwe em bêjin du werzê wê hene. Werzê wê yekî jê bi şil e, şilî ye barîn e û yek jê zuha germ e û zuha ye. Ji xwe barîna baranê di vê we de havînî ye. Ji xwe bêtir havînî ye. Ji xwe weke em bêjin werz du werz hene, yek jê germ û zuha û yek jê jî em bêjin şilî ye. Ji ber vê sedemê dema ku werza zuha tê lawir neçar in ku koçberiyê bikin ji herêmekê herin herêmekê din. Jixwe di herêmên ku darê wêna ku darê wêna şileya baş be darê wê dirêj bin giyayê savana jî bi dirêjtir in. Li wext gava di herêmên ku em bêjin germahî lê heye jixwe em bêjin navê çi ye darê wana pilweşîn e ya germ zuhabûn hene darê wêna jixwe pilweşîn. Jixwe em dizanin ku mirovan Li vê herêmê bandorek mezin heye wek a daristana em bêjin daristana a nîvqatbirê jî ye vêna bînin ziman ji xwe daristana ji xwe daristan gelek berê pir êlên yên em bêjin yên jiyana hevbeş komunal dikin tê di jiyan dikirin bêtirê wêna ji xwe li ser em bêjin berhemên yê va daristanan yê va daran yan jî gelek ji wana em bêjin lawirvanî dikirin lê piştî Em bêjin teknîk û zanista pir çêbûye, van daristanan cê dikin û ji xwe bandoreke mezin lê kiriye. Divê divê di vir de jî di vê herêmê de jî ji xwe em bêjin nêçirvaniya bê sînor bi gelek lawir hatine em bêjin qirkirin yan di ber qirkirinê de ne di vî awayî de. Em weke weke em bêjin şînatî xwe curên şînatî yan li vir me gogiş darên savana ne ji xwe wek lawir ji xwe bêtirê wana kirtîngelên wek me anî ziman weke lawir me got girtîngel weke sîforî û ê ge dixwin weke kêvroşk. Bêtirî xwe li vir jiyan dikin. Ji bo rêya ya sêyem giyayên steps yan giyayên em bê şînatiyên kin nikarin vêna bikin şînatiyên kin yan bi navê steps tê navkirin. Jixwe ev cihê wêna di deştên berfireh û kortên yên rûerdê yên hundirîn yên mezin jixwe li Amerîkaya Bakur û. Ewrasyayê belav dibin. Ango em karin di nexşeyê de vir belava wana bikin. Di em dibêjin di vir berfirehiyê cihê di hundirê di hundirê parzemînan de li Amerîka Bakur em bêjin û di nîvê Ewrasyayê de di deştên berfireh û kortal avên li vir ev steps belav dibe. Jixwe ev herêmeke ji herêmên jixwe weke em bêjin ji herêmên yên em bêjin ê nîvê yan bêtir bejahiyê bandor dibe, bi bejahiyê bandor dibe. Jixwe evaya weke rewşa wê ya me cih me got jixwe cih em karin bêjin hundirê Bijahî. Weke taybetmendiyê wêna ji xwe weke werz em bêjin. Weke em bêjin weke werz. Ji xwe eva li ji ber bêtirî wêna li bakurê cîhanê ye enî qadbirê ye bêtirî wêna em bêjin ji ber bejahiyeke mezin em zanin ku nîv girovera a bakur a cîhanê bejahiya bêtir e ji nîv girovera a başûr. Ji bo lo li vir bêtir berbiçav e û belav e. Ev jî ji xwe bandorê li werza dike. Werzê wêna ji xwe ê havînî germ e û zuha ye û gelekî germ e û ji xwe zivistana wê jî pir sar e. Ta got dikê pileya germayê dikeve bin sifrê de. Werz em bêjin havîn germ e. û zivistanî sar e. Pir sar e. Jixwe pileya germahiyê pir ji em bêjin zivistanî de zêdeyî dehan nare jor, jixwe zêdeyî dehan nabe. Jixwe Em bi bandora germahiya zêde jixwe em bêjin baran jî di wî awayî de ez bêjin gelek dibe û dibe sedemên cûr bi cûra şînatiyan van giyayê. Jixwe li vir hin caran jî dar peyda dibin lê dar cuda cuda dûrî hev in. Bandora kêmbûna dara jî şêwayê va şînatiyan e. Ev şînatî çawa çawa ne? Em bêjin ev şînatî çawa Bandorê li kêmbûna dara dikin. Xwe ji ber sedema kêmbûna a baranê ev şînatî çawa dikin? Ev şînatî ev şînatî rehên wana weke torekê çêdikin. Şînatîke ta şînatiyekê çawa torekê çêdikin ji bo heta jê bê barîna barana gibê jê tîmar bibin. Yan jî ji bo tu nere ji ber germayî pir re wê ev barana tê jî wê giş hilm bibe ji bo lawkê torek çêdikin. Hem jî li jor jî hem jî li jor jî weke em bêjin belav dibe ji bo dîsa çi dike. Ev bandorê li tovê ê daran dike û nahên tovê daran bi hêsanî wek dibêjin em bêjin bi awayê serbest karibin derkevin. Di bandorê tov dike ev sedemeke mezin e ji bo kêmbûna daran li vê herêmê. Xwe cureyê vê van giyanan jî hin ji wana darên êgir vê jiyan dikin jî ji 10 heta 20 salan didomîne. Ji xwe ji xwe ew jî ew jî ev bandora a temenê wan jî girêdayê hem hem zuhabûn hem şiliyê ye. Ji xwe em bêjin weke dar ya şînatî ji 10 heta 20 salan dom dike. Ev jî bi bandora şîna şilahî, şilî û zuhabûnê ye. Yani şilî kêm be dar temenê kintir e. Gava zuhabûn şilî hebe dar temenê pirtir e ji xwe bi zuhabûn bêtir be wê dar temenê wan kintir be. Xwe em bêjin di herêmên go em bêjin di herêmên go pileya wayî a baranê dike 700 mitreyî di vir de darên heta mitre û nîvkê jî em bêjin jiyan dikin. Lê ê ku em bêjin barîne di bin 500 milîmetrê de ye salê de ji xwe em bêjin nagê 40 dirêjbûna va dara nagê 40 em bêjin santîmetre yan jî di bin nîv mitrê de çêk dikin. Jixwe em bêjin cuda cuda di vê herêmê de cudabûn heye li gor daran, li gor şînatiyan ji ber ku herêmeke berfireh digire û li gorî diyardeyên avhewa û axê jixwe. Ev her ku ziwabûn pirtir dibe, ji xwe em bêjin avhewa şilî kêm dibe, axa vê van daran jî axa van herêman jî ji xwe em bêjin diqelişe. Wexta ku qelêş bijên, diqelêşe, diqelêşe ji xwe bêtir hilmê nagire û bêtir kêmbûna û ziwabûnê çêdike, kêmbûna şilayê çêdike û ji xwe bandorê li şînatiyên vê herêmê dike. Ji xwe em dikarin jî weke li ser pirsên nirxandinê jî em rawestin. Ji xwe weke pirsa yekem jî karin xwendekarê ca mer jî wek bişopînin. Hevrokirineke di navbera şînatiyên kin û giyayên savanê de çêke. Ji xwe weke hevrokirin em karin weke li gor cih em karin hevrokirineke vî awayî çêkin. Yani weke em karin hevrokirineke vî awayî çêkin. Yani weke em deynin mesela em bêjin deynin şinatiyên kin yani steps savana em karin li gorî cih belavbûna cih belavbûn yan cih Em karin deynin weke em karin avhawa wê deynin em karin din taybetmendî em karin din şînatî em gizanin lawir yani em vî awayî karin hevrokirinekê çêkin cih Me got evaya li hundirê berfireh li hundirê parzemînan yan bejahiyan yan em dikarin bêjin li deştên berfireh û kortalên yên Amerîkaya Bakur û Orasyayê jî em dikarin vê nav bikin. Savana di navbera me got nîvqatbir û biyabaniyê de ye. Xwe şînatî me got weke ev e şînatiyên şînatiyên weke kin yan jî steps me got evana şînatiyên me got rehê wana re wek tore li vir belav in ê ku em bêjin hem ji wa werzîne hem ji wa darên wana ê ku şinetî darên wana ên wa dirêj hene. Li me got li vir li savanê ji xwe me got weke girtîngel hene. Kertîngel wek seforî yan jî weke ê giyayê dixwin kîroşk. Evana şinetî. Ev şinetî bêtir giya ye, giyayê savana ye. Bêtir giyayên yên savanê darên wa kinin, dar dûrî hevin û kinin. Bêtir giyayê savana ne. Weke lawir, me got ev lawirê yên xwe em bêjin lawirê wan Piranî em bêjin lawirên yên em bêjin şînatiyên kin weke em bêjin weke em bêjin ew jî nêzî yê savana ne yani bêtir girtîngel vir jî peyda dibin em dikarin bêjin lê bêtir weke li savanayê me got girtîngel û li vir ê giya dixwin weke keroşk kîvroşk peyda dibin. Li vir jî em karin weke em bêjin li deştên berfireh em karin bêjin xezal peyda dibin yan asik em bêjin xezal. Hem jî ê kertîngel dikarin li vir jiyan bikin. Weke gur em dikarin bêjin weke li van em bêjin li deran jî peyda dibin. Ji bo ku em bêjin dikarin pirsa duyem ya a çikê çi bandorê Çi bandora kemberên çi bandora kemberên paneyê li belavkirina şînatî û daristanan heye? Yani me got me got hêlên paneyî ev hêlên paneyî bandora çi dike li gorî tîkkirina rokê ye. Golo herge em dûrî nîvqat birê dun li gor hêlî paneyî dûrî qat bin li bakur û başûr Rok tîka wê kêm dibe û bandora wê kêm dibe û germahî kêm dibe, her em diçin sar dibe. Ev sarbûna hanê cûreyên yên em bêjin çîne avhewayê, heyê mayê avhewayê germahî kêm dibe. Şilî mesela cana zêde dibe sarbûn di cemsara pir dibe şilî jî barîna baran jî kêm dibe. Diqerise ji ber hem jî ev avhaya bandorê şînatiyan dike û cûr bi cûr şînatiyên û herêm jî cuda cuda tên em bêjin bi dest xistin. Ev vî awayî xwendekarên hêjan dikarin digên dawiya waneya xwe em bi hêvî ne ûn di kêf û xweşiyê de mînin.